بله ev سیویکی آدار ده هلبجارتنا شارداری چه دبه HDP لسرویان خبات خو جدی و تعقیب دکه ایرو سدو چار حب شارداری قیوم دانسر جدست HDP گرتن fakat HDP de plan و programı خدا دبیجه ام شارداری خو هری زیده بکن درباسه ان هندک 130 120 130 دوی noktada ام şaradari kazanç bekin. HDP de heremeda bu vasıta komisyonan xabatê xwe siyasî devam dike. Komisyon sazkirinin li temu navçan û li bajêran ew komisyona xabatê xwe şaredarî berdewam dikin. Îro gelekî alozî li ser siyaset medaran li ser kadron heye fakat devsavan tişi dikin. Ama li Rojavayê Türkiye'de o sistem vicari bu du cephe em bibêjin. Yekî cumhur cepha cumhure ewa din jî cepha millete. İjar sistemekî nû ye. Vî sistema nû da o siyaset û mücadele parîkî yani tam jî yani zelal nebiye li ser vî xebatên partî û guftegu diyalog di nav xwe de devam dikin. Qismekî insan, qismekî partî, mensûbê partiyê dibêjin em li Rojavayên Türkiye û quwet û qudrata me hijmara me têrê nake em ji bo şaredarî qezeş bikin. Fakat di nokta û alîkariyê de gelekî bandora me mümkün e li ser van îşan çêbe netice hilbijartinê jî em dikarin tesîr bikin. Mînak li İstanbulê îro milyon û nîv 2 milyon dengê Kurdan hatta 3 milyon dengê Kurdan heye. Ev dengê Kurdan di partiyê muxtelîf de tercihê xwe çêkirine. Ama roja sîyekê adarê de roja hilbijartinê de tercîha xwe li ser kî namzêtin veya li ser kî partiyê çê bikin ew partiya serkeftin dibe. û millet jî gel jî hilbijêr jî hay jî vî îşê henin û zikarin yani tercihekî rast û durust li ser viyan çê bikin. Yani li ser Partiyê Kurdistanî ittifaq mümkün e çê bibe. Diyalog û hevdîtûn û guftegu berdewam dikin. İjar yani gelekî rexne li ser tifaqan çepên sosyalîstên Türkan têkirin ev jî yani pir yani rêxiz em bibêjin rexnên yani di cîdaninin sed sala 21 da li ser yani mafên însanan li ser azadiyê hewce dike ittifaq çêbin yani. Eger sînerji bo sînerjîkî taybet çêbibe Kurd bi serê xwe di temamê Türkiye'de bi siyasetê serkeftina wan gelekî zehmet e. Belki yani em bibêjin keyfiyet û yani keyfiyeta sol sosyalistên Türkan belki hindik ve ama yani keyfiyet wan gelekî bi tesîre yani. Yani sinerji mümkün e çêbibe di siyasetê de rêkî vebe rehatîkî çêbibe û hemin ji xwe Kurd li ser aidiyetê xwe derbas nebûne ji bo mafê xwe derbas nebûne û dawa nasnama xwe jî dikin, dawa zimanê xwe jî dikin, dawa çanda xwe jî dikin. û dixwazin di axa xwe de jî di jiyana xwe de azad bin. Yani em çûn me ittifaqên li ser çepkirên Tirkan û filan û wanên bîleşanan çêkir nayvî watê ku em ji mafê xwe derbas bûne. Asla vakat etişe gusa tune. Li Bakur yani tesîrekî mutlaka baş, encamekî baş tê girtine. Hewce dike Partiyên Kurdistanî jî di nav vî îşê de bin destê xwe bikin binê kevir û plan û program û projeyê xwe jî amade bikin. Qenaeta xwe zelal û qenaeta xwe bikaribin bişop bişem bimeşînin ev ya ji partiyê re bibêjin net zelal vekirî bêfemkirin û em viyan dixwazin mesela li Herêma Diyarbekirê em dixwazin di encûmenê de namzet rabedin baş e. Em dixwazin di şaredariyan da di navçan da di bajêran da temsiliyeta Kurd û Kurdistanî hebe mutlaka hebe ez biya bawarim û fayda ji siyasetê re çêdibe. Wala li ser xebatên yani partiyan yani hewce dike merif ısrar bike di daxwazê xwe de û pê daxwazê xwe jî takîb bike û
Banga me yani li ser aidiyetê Kurd û Kurdistanê bira behev bikin yani behev re hareket bikin.